Mizgîn Xelîl berdevka Kongra Star ya Herêma Firatê ji xwe wek ku tê zanîn ev çend roj bûn ku bûyerekî erdhejê li Bakurî Kurdistanê him û bandorê xwe jî li tevahî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê kir çi li Efrînê, li Cindirêsê wekî din em bibêjin li Şehba, li Helebê, li Kobanê jî. Yanî bûyerekî vî rengî ku mirovahî tevahî pê re rû bi rû ma bi bi hezaran qurbanî ê vê erdhejê jiyana xwe ji dest dan. Yanî bi hezaran em bibêjin malbat perîşan bûn. Kesên ku malê xwe hilweşiyayîn, kesên ku em bibêjin îşte malbat tevahî jiyana xwe ji dest da di encama vê erdhejê de. Yanî bi giştî mirov dikare bibêje yanî bûyerekî pirî bi êş û xemgîn di hundirî va çend rojan de hat jiyankirin. Di serî de Kesên ku jiyana xwe ji dest dayî di encama vê erdhejê de û kesên ku em bibêjin birîndar bûyî bi giştî û kesên ku niha perîşan bûyî em bi giştî sersaxî ji malbatê wan re dixwazin. Em dibêjin bi rastî jî yanî bûyerekî pirî bi êş bû di hundirî vê salê de. Belkî bi sala 2023 ku me pêşwazî kir piştî wê bi mehekê bûyerekî bi vî rengî pirî bi êş û bi xemgîn ku me bihîstî. Bi rastî jî em pir pê aciz bûn ku miletê me bi rastî jî bûyereke vî rengî jiyan kir çi li Bakurî Kurdistanê, çi li Cindirêsê, li Efrînê, çi li Şehba, çi li Heleb, çi li Kobanî û li her derê. Yanî bi rastî jî gelek em bibêjin êş hate jiyankirin di hundirî va çend rojan de. Yanî mirov dikare bibêje li her derê êş, li her derê azar, li her derê kuştin û mirin, li her derê yanî bi giştî rewşekî vî rengî ku mirov pê re rû bi rû dimîne. Helbet bi taybet wekû gelê Kurd, wekû pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûrî yanî êşa miletê Bakurê Kurdistanê, êşa gelê ku li Tirkiyê, gelê ku li Efrînê, li her derê wekû êşa xwe dîtin. Yanî di rewşên bi vî rengî de mirov dikare bibêje rewşên însanî ne, rewşên mirovî ne yanî di rewşên bi vî rengî de ji bo xwedîderketina li hevdu, ji bo em bibêjin parvekirina êşa hevdu, ji bo yekîtiyekî ku Li ser wê esasî were çêkirin ku her kesek hevdu hemêz bike û her kesek ji bo hevdu be, ew ya bêhtir di rewşên bi vî rengî de tê jiyankirin. Ji ber ku bi rastî jî karîsak e yanî aloziyek e ku çêbûye yanî rewşek e ku em bibêjin di xwezayê de yanî tebîet rewşê xwe xera bû û rewşeke bi vî rengî hate jiyankirin. Fe ji bo vê yekê di demên bi vî rengî de pêwîst dike ku însan Her kesek xwedî li hev derkeve, her kesek ji bo hev dibe parvekirinek, yekîtiyek navberî însanan de çêbibe li hemberî va rewşa ku hatî jiyankirin. Ji bo vê yekê ji roja ku ev erdheje hatî jiyankirin da bi rastî jî mirov dikare bibêje tirseke pire mezin li cem însanan hate çêkirin. Ji ber ku bi rastî jî avahiyên mezin ên çar tabiq û em bibêjin du tabiq û sê tabiq û û bi taybet li Bakurê Kurdistanê avahiyên hanê ku pir bilind û em bibêjin meselen digihîştin pênce tabiqê kişkî ketine erdê û li Kobanê dîsa ew metirsiya hate jiyankirin ku careke din ew rewşa were jiyankirin û heta niha jî bi rastî jî yanî milet jî em dikarin bibêjin ji malê xwe derketî ji ber ku pir mal hene hatine xirabkirine yanî tirsê ku careke din ku fêhal erdhejeke din çê bibe û ku dereceyê xwe astê xwe bilind bibe meselen Ew avahiya dakeve û zaten ji xwe li Kobanê jî avahiyek di dijî daketin yanî. Yanî bi rastî jî mirov dikare bibêje rewşeke pir xemgîn e û rewşeke pir bi êş e ku milet pê re rû bi rû maye. Ji bo vê yekê niha tevî ku em bibêjin rewşeke bi rengî heye, tevî ku em bibêjin bi rastî jî milet di metirsiyê de jiyan dike, tirsekî pirî mezin ku careke din va erdheja xwe dubare bike heye û zaten ji xwe irtîdaatê xwe hene em bibêjin yanî car bi car Rojane tê çêkirin lê hema mirov ji tirsa ku careke din yek bi dereceyê xwe bilind be ku careke din were jiyan kirin. Ji bo vê yekê niha em dibînin yanî tevî ku bi rastî jî me got yanî rewşeke ji dervayê îradeyê mirov ku tê jiyan kirin rewşeke ku bi rastî jî erdhej tu kesek ne li benda wê bû ku bê çêkirin wanî ji dervayê îradeyê însanan hate çêkirin. Lê hema wekû dewleta Tirk ya dagirker jî bi rastî jî wekû em dizanin car bi car tesfiyekirina gelê Kurd, tesfiyekirina projeya netewa demokratîk ya ku pêşengtiya wê gelê Bakur Rojhilatê Sûrî dike her tim kiribû mijara em bibêjin êrişên xwe û mijara ku tesfiye bike. Ji bo vê yekê niha tevî ku va erdheja hate çêkirin, tevî ku metirsiyek hê lê li. Li hemberî wê em bibêjin wekû dewleta Tirk yanî li şûna ku em bibêjin bi gel re mijûl bibe şûna ku mesela em bibêjin bifikirê fikirandinê xwe li ser ku çawa ku em bikaribin ji vê alozî ji vê karîsê xelas bibin berovajî wê em bibêjin ji roja ku va erdheja çêbûyî mesela em bibêjin li alî Eyn Leysa li alî em bibêjin Girê Spî li her derê careke din dîsa balafirên xwe ên şer balafirên xwe ê keşfê rojane li ser ezmanê Kobanî hîn re newestiya. Yanî bi rojane em dibînin careke din ku ev şera û ev êrişên xwe careke din xwe dubare dikin. Yanî şev û rojên xwe dikin yek ji bo ku em bibêjin êrişî gelê Bakur Rojhilatê Sûrî bike. Yanî em dipirsin gelo rewşeke di vî rengî de çima meselen em bibêjin tu bi pêwîstiyên gelê xwe re bi pêdiviyên gelê xwe re em bibêjin Ji bo ku em bikaribin vê alozî derbas bikin, ji bo ku em bikaribin pêwîstiyên vê civakê pêk bînin, ji bo ku em bikaribin vî gelî ji vê tirsê, ji vê rewşa ku ketîkî em derxînin, berovajî wî tu careke din êrîşên xwe berferehtir dikî li ser herêmê. Yanî tu çiqasa em bibêjin ecebê va di kîjan qanûnê ê mafê mirovan de hê, eceb di kîjan qanûnên navnetewî de hê, ecebê di kê derkê de Rewşeke bi vî rengî tê jiyankirin. Gelekî ku perîşan bûyî, gelekî ku em bibêjin malên xwe xirab bûyî, gelên ku êdî malên xwe tê de jiyan nabe. Perîşan bûye û li şaran e û li hedîqan e û li her derê neçar bûye û dîsa jî rixmî wê û tevî vê gişkî jî tevî vê alozî ku tê jiyankirin û pê re jî em bibêjin rewşeke bi rengî ku careke din dewleta Tirk ya dagirker dev ji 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 em bibêjin ji êrişên xwe bernade, êrişên xwe bî navber li ser herêmê pêk tîne. Pêwîst dike li beramberî rewşeke bi vî rengî yanî di rewşên bi vî rengî de mirov dikare bibêje rewşên însanî. Ji bo xwedî derketina li hevdû, ji bo parvekirina îşa hevdû, ji bo yekîtiyekî ku di navberî wan de were çêkirin. Lê berovajî wê careke din jî êrişîn berferehtir dibin li ser herêmê û li her derê. Ji bo vê yekê bangeweziya me ji bo her kesên ku em bibêjin bi vî rengî rewşekê dişopînê û êrişên ku li ser me ranawestin, Pêwîst dike ku ev êrişana werin seknandin, berovajîn vê siyaseta ku tê meşandin gerek e ew jî were îptalkirin û em bibêjin bi pêwîstiyên gel re û bi rewşên gel re eleqedarbûyîn were çêkirin.